Temaşevanê hêja û guhdarvanên berkeftî carek dî baba hemiya silav û rêz. Ez birayê we Çiyacan Gündüz. Roj em ser malpera xwe hakkaritanıtım.com ve bajê xwe de ne nas kirin. Hevalê hêja temaşevanên berkeftî hûn zanin Hakkari Tanıtım Culemêrgê de nas kirin. Belê em Culemêrgê hop alî alî de nas kirin. Va aliya da ek jî wata jiyanê bû dev deng bêjîn dev dehata dev dikanê dev dikandarê me. Wata jiyanê jî hebû. Îro jî ji ber wata jiyanê em li gundê Dêzê Çemê Serê Nûsê ne. Bi rastî vêrê malbateke gelek qedr û qîmet, malbateke gelek can û ciwan li vêrê ye. Tirkî jî em bêjin aşağı derecik Harput Mahallesi dibêjine vêrê. Vêrê jî Hecî Hesenî Mela dibêjin. Culemêrgê da gelek hem respî ye navê civata Teriya wî jî gelek te nas kirin. Em ê pirsyara bikin ka jiyana û jiyana xwe dê baba berfireh biket. Em ê pirsyara bikin ka rewşa û çawa ye. Heta vi emrê xwe çi zanî û dê bo me yê va zarokê di vê civatê ji me biçûktir dê şêt bo me ku bêjît em ê guhdariya bikin. Ez xulam sera çawa yê. Em yaşê min e 75 heman borî. Maşallah, maşallah. Em ê te bêjî. Ez Qeredaxê gundekî jora zozana li ser û gund bû. Piştî nexweşî çêbû ciheda ez hatîme vî çemê, çemê Serawînsê bêjnê Harput Mahallesiya. Çemekî dêm bû, çi tişt lê çinebû. Me bo xwe dest avêtiye şolê destan. Çavê min nemaye li ber derê hikûmetê û miaşê û filanê. Çavê min li hindê bû ku ez bo xwe bi destê xwe şolekê bikem. Yanî şolê ev destê xwe bi xwe bikem. Yanî serbest meslekê min bo xwe dest avêtiye. Min li bêrê dest avêtiye baxil bêrê çi nebû. Qeza bê şebabê ya Şemizdîna çoy me min fîdanî nayna min li bêrê ev cihê ber û dêm min tavrû çolaye min û eyalê xwe me hemî kiriye bax. Vêga vê û baxe yanî bo me hatineke hasilateke baş jê têtin. Ew hasilat jî ez istifatê jê dibînim. Serwîstiyê me bene Culemêrgê ew jî bo xwe yanî tiştekê pê tu wergirin yardimekî ji wê jî digehî te wan. Em ê dana baqalê xwe ew jî karekî li wê rê dikin. Yanî sê malbat pê jiyana xwe borînin. Jiyana xwe borînin wê tiştê. Ez wê dîtir jî hikûmetê jî ez örnek çêbikîme. Yanî çavê min ê pas xwedankirinê, mêşa xwedankirinê, dara çandinê çavê min ber derê hikûmetê nîne. Çavê min ê şolê destê me ev destê xwe bikim. Yanî ev nêzîkî heman heman 35 sala heye ez li biçim ez şol dikim. Yanî hasilata me hemû tişt erdê me axa me destê xwe me dikim. Me çavê çi tiştê dî dî. Şükür. Ma ez bala xwe kêşime erdekê dî. Me digot hekû bêjne terî Hesenê Melay gelek nav denga gelek berkeftiye jî. Me gelek cara dît. Te bes bû 5 sala tu li vê çemê da. Tu kîş bajara, tu gelek bajarê gel hay çoya Bêşebabê, çoya Şemizîna, çoya erdê cuda cuda te tiriyê wa îna te virêk çand. Ez em vê jî dizanin. Tu şê wê çendê ji bo me bêjî ka tu çoya kîş bajarê te çend tirî îna me vê te ku çêkir. Bajar ez çoy me Şemizdîna mînaya bêrê çandiya. Ez çoy me ez Bêşebabê înaya bêrê çandiya. Min Diyarbekirî naya bêrê çandiya. Min Toqatê ez çoy me Qursê li wêrê jî mîna bêrê çandiya. Tiriyê Toqatê bêrê çênebûye. Tiriyê Diyarbekir bêrê çênebûye. Tiriyê li vê axa me çêbûy yê Şemizdîna me yê rexê Bêşebabê Olu dere. Ew tirî bêrê ev axa me yanî çêdibîtin êdî çênabîtin. Min çandiye min yanî tecrübe kiriye min berê xwe daye. Hasilateke baş jê têtin. Her ku baş guhê xwe bidinê ne bi araziyê xwe ez ê fasiyem cihê 10 dunima. Çi tiştê ez lê çînim? Hindî tirî hasrat jê nayê tu. Yanî ya tirî du ca du ca hindî ya genimî ye ya cehî ye ya çi fêq tiştê hat çînim ya tirî du ca sê ca hinda. Piştî hîngê jî tirî jî gele muhtacê bi avê nîne. Yanî muhtacê bi avê nîne ama cihekî çolime jî xwedanê şolker bîtin, cabir şolî bîtin bo xwe biketin. Cihekî çolime jî ber rojekî jî bo xwe tavil kolîtin, ça binê mêwa lê bidetin. Ew nexwazî eyalê û dê xwetin. Eyalê û nexwetin navî tu dê xwend. Yanî ê bedawa ew tişt naçîtin. Hem xêra însanê tê ya hem karê wî tê ya. Ez xulam bi rastî ji me bo temaşevanê me jî gotî bînerê me me behsê tirî kir ji ber ku tu tiriyê xwe vet nas bûya Culemêrgê de. Hevalê têja me ji berê niha jî serê bernameyê jî min gotî heke dibêjin Hesenê Melay tiriyê Hesenê Melay gelek tiriyekî nav û deng bû te gelek tiriyekî berkeftî bû. Belê em hez dikin bi xwe wê bizanin ka tiriyekî xwe berkeftî çêdiket ka mirov kî ye. Jiyana te xweser em berfireh bikin. Jiyana nîveka malê, jiyana berê bav û kalê te ji malbatê ve em hez dikin guhdariya wî çendê bikin. Kerem kes xwe. Malbatê de em li qezabê şibabê bûn. Belê. Yanî gotina bavê me gotiye me. Bavê me mela bû, gote Mela Elî. Bê şebabê jiyaneke feqîrî dabûn. Cihê bê şebabê yanî cihekî ne gelek wêrê bûye. Ev berî hemen 80 salan e jêrê hat. Hatiye em hane talê, talê em nebûn. Berî Dixuma min. Gundekî binê tavê li wêrê Xuda zay me, ji wêrê em hatîne Çemeqliyê. Ew jî gundekî ji Demêkê ye. Em şeş heft sala mayne wêrê, ji wêrê em hatîne Qiriqdaxê. Qiriqdaxê wexta em hatîn halekî me feqîriyê dabûn. Salekê dua ma şeşêr heftê ho bavê me çû ba rehma Xwedê. Rehma Xwedê lê bikişîne. Em êtîm man. Em du bira bûn, sê bira bûn. Bira me mezin ji me cuda bû û her du cemil biçî bûn li devê bûn. Em mana li ser wê Qiriqdaxê û gundê Qiriqdaxê çend sala em man. Heta me bo xwe fehm ji dinyayê kir. Hêdî hêdî me bo xwe şok kir. Însanê bi êtîmî rabîtin. Yanî çêtir e bo xwe bîte wec. Belê, navê birayê te? Navê birayê min Hecî Ehmed bû. Ê jî Mihemed Seîd bû. Ew her du navê Xwedê kiriye. Lê bila rehma Xwedê lê bikişe. Eman el Qeredaxê me bo xwe dest avête şolê hêdî hêdî, hêdî hêdî. Ev eva dî yetmîş altmîş diquzê ez çûma eskeriyê. Me eskeriya xwe kir. Ez hatim. Birayê xwe cuda bû. Hêja me çûyîne eskeriyê jî çar pênc sala berî hingî ez evlenmîş bûm. Ez evlenmîş bûm. Wexta çûyîne eskeriyê min du sê eyan biçûk hebûn. Tu kî salê çûyî eskeriyê yan yaşê te çend bû? Wextê yaşê min ana dibûm bêje 25 bû. Xwe dîtirê çênikê da 20 bû. He, evet. He, yanî belkî 25 ê jî borî bîtin. He. Feqet hingê we bû ama dixwe nexwende nivîsînê. Exleba hemê atyo 25 ê sihê ji jî dane nivîsînê. Wêrê esa me va ez cuda bûm min biçûkê dixwe înan esa me bêrê serawî misê. Min bo xwe dest avête ticareta heywan, pezê, çandinê û şolê yanî şolê dinda xêr tê de min bo xwe ew dikir. Çavê min ne malber derê hikûmetê an biçim bime mehmûr yan mehmûrat bikim. Ev e 65 sal e ez evlenmîş bûm. Wextê ez çûme eskeriyê hatime bi eyalê xwe. Min çi nexwandî nehêla. Lê baş e ez xulam. Misaada te hebî? Misaada ya. Ez ê pirsyara ana jî kem. Ji ber ku hêdî axiftina me şo aliyo ve jî ez ê pirsyara wî kem. Ana sohbeta min ya gel hecî hata ser navê te jî. Gotê ez ê zewicîm. Ji ber wê çendê ez hez kem pirsyara te bikem ser te çawa yî? Kerem ke ez xulam tişta razî ez bê. Gelek spas ser çavan. Heko gotê zewac tu hatiye nav sohbeta me re. Tu kî salê zewicî? Piçek hez dikim malbata te jî em kurtasî bikin piştî em bi zivirina ewlê vê malbatê me jî. Xwedê malbata min ez biçûk bûm wextê ez dayme bim. Ez kê me pê guharê. Dişa me bo mamê min îna mamê me ez bixwe kê me pê guhar wextê ez bîm ez gelek biçûk bûm. Ez birim em çend sala bîne mal nav malê bîn çi halê me nav malê çine bî. Em rabîn cida bîn em hane ser serî Misê em hane ser serî Misê evê dest avête ticaretê û şolê wesa min jî dest avête tevna û teşiya û berka û kirinê û xwedê me ber xwe dadan heta me eyalê xwe biçûkê Em ji jo de xwe nevêrî. Em ha nevêrî ji Xwedê ew raze me çand Xwedê me av ji xwe ji ava zê ser xemeka me dikêşe dikire ber dinê. Piştî hingê êdî çend sal em mane lê evê hebû xwe jinkê êdî ji wê salê îna êdî ew hatin. Ew cida bîn ez jî rabîm gel biçikê xwe cida bîn. Ez xulam te çend biçik hebûn? Min heft kurik hebîn sê kiçik. Xwedê pê dişe. Kurikekê li Îraqê emrê Xwedê kiriye. Rehma Xwedê lê be. Û şeş jî sax in. Keçikê dixwe jî her sê min dayîne şî. Navê to em hez dikin ji ber ku ew jî dê vê vîdeoyê berê xwe denê. Bila navê wan jî bê çî. Selman e, Ebdulwahîd e, Silhedîn e, Hazim e, Nezmî e, Sînan e. Keçika jî Canê ye, Heybet e, Aysel e. Maşallah maşallah navê te jî gelek xweş e. Gelek spas. Ana ez hez dikim. Pirsiyara ma Hecî jî bikim ka ew di heqî va tişta re jî bime ku bêjî gelek spas. Hecî te berîn hecî gotî te zewacek kiribû gel anam ji ber ku ew gotî zewaca duyê jî em hez dikin wê jî berfireh bikin. Zewaca duyê jî anê beyel dav min ne weye ku ez zapanî bêjim. Yanî îtiraz nekiribû înan. Heta çoya bo min xwastiye. Çoya dahata min kiriye. Gelek eve 40 sala gelek min şerê to nedîtîne. Anî min nedîtîne wala hava ya. Ku an jêk sil bû yan şerê to yan filanê to. Heyateke normal me derbas kiriye heta ev rojî. Ew vê gavê veya ya dijî walda min ev jî walda min yalan xaniyê wê ayî ye. Ama ma vê gava jî eynî şibî berê de anê ayla ma çi ferqî û filan û îkîlîkî filan nekevtiyê. Ez xulam navê wê navê zewaca duyê jina duyê navê wê çi bû? Navê wê Seyran e. Çend biçik ji wê hebû? Ew ê jî sê kur û du kiç in. Tu çê navê te bo me bêjî cî ew ji berê xwe bidenî? Ew ê jî Cahîd e, Cîhad e û Nîhad e û Melîha ye. Ew ê jî. Gelek spas serçe. Hemû tişta hemû tişta min dahwata wa wa kirî. Şükür şükür. Vê gavê êk ma bû ew jî min parê razî bê canê par min dahwata wa kir. Dahwata çar nemaye kiçik jî çi nemaye ez ê jê bê xem bûm. Herekê sewab û rizqê xwe herekê bo xwe îşekê dîtî şolekê dikir. Ew jî şibiya me. Heyateke nav derbas kin çavê wan çi tiştê alin û filan ya hema yanî çavan şole destê to û herekê çavan îşê wa û eyalê wa û maldariya wa çi tişta dî çavê wan lê nîne. Lê şükür elhamdülillah. Heciyê min wellahî te gelek xweş bo me berfireh kir. Ez jî hez dikim boyê pişt wê qemerê jî berfireh bikim. Hevalê têj re temaşevan derkevtîn. Nav vê bernameyê de hemî hemî qiseyeke balkêş heye ji neyî hatiye vê astê. Ji ber ku hekû dest hatine vê çemê jî çi tişta wan destine nebû hecî wayê bi me bêjît belê va roja vê astê va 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 sala hêdî şükür elhemdulillah jiyaneke xweş jiyaneke berfireh bî bo min. Biçikê wayê dixwandîn hemiyê zewaca wayê çêbû şükür em vê jî dibêjin. Ser aboriyê jî ser jiyaneke rehet jî gelek me came û gelek malbatekê bi qedr û qîmet em. Em hez dikin Ji bo me ve zarokê jî yê bo ve civatê jî yê dûvratên jî ji bo me te nesîhetek. Me wê pirsiyartek ka te kuş ya va tişta hemiya çêkey. Ez bo te vê tiştê bêjim. Kerem ke. Awadiya kalime meselek. Kem kes xwe. Bêjim malê ne bo kurê qenc bigire ne bo xirab bigire. Ez du tiştê kesinî de qebûl nakim. Evro te çar eyal hebît, pênc hebît tu bo çi nekey lê rabîtin diz û direwîn afê Dersimê. Û kurê daweteka li ser mirov û heqê wî ya. Xwendineka li ser mirov û heqê wî ya. Cihê malê jî maldariya wê yanî çi çêbî mirov bo biketin. Ev tişt di serê min de bû. Ewa xelkê bi goh malê ne bo ku reqem bigire ne bo wê xirab bigire. Ev tişt bi qebûl nekiriya. Çi ji çi? Ev însan dê gunha wan mîn test û mirov in. Min dest avêtê Culemêrgê, min got ji ya Ahmed va çiya ra ya bi eyal û vê malê hemiyê nayêtin. Min Culemêrgê bo xwe yatirim daynayin. Min bîna çêkiriye pênc qata, bini du dikan û serî çar dayre. Êka din min rex çêkiriye bo xwe bi razayet xwe heft qata 14 dayre ne. Herekê ji me Heftenev jî min ê li eyalê xwe belav kirî. Vê gavê eyalê min yê piçê hey daireyeke hey. Yê dîtirê hindeka daire ku dikanekê te, hindeka du daire wê te hey. Ew jî heqê wa bû li ser min. Dahwa jî min bo kiriye. Yanî eyn kêmasî bo pare evro herekê Belkî 500 milyar min masraf kirîne zêr û tişt û filan di hewatê tohaya hemiya min ê bo kirî teker teker hereke heqê û 40 ser min bû min ê dayê. Niha çi heqê wa di maldariyê de, di aboriyê de, filanê de ser min nemaye. Elhamdulillah hemû jî baş in. Xwendinê jî Çar bêgavê görevlî ne, yek muhendiz e li Azerbaycanê, înşaat muhendizî ye, yek evêdî xelîte muhendizî ye Sînan wê li Wanê tu jî dizanî, yek vêrê wê li Avadî Doxalgazê bo xocetiyê qazanc kir tarîx xocetî. Dest bi min hat, hema ço ber destê birayê xwe, ew jî hema dest avête Eyşê Avadî muhendiziyê, ew jî bêrê wê Avadî da. Du jî vena bêrê bo xwe mêşa xwe dan û dikin, yanî herekê elhemdullah 400 500 mêşê tey. Yanî hasilata we belkî salê 300 400 milyar pare tê. Bo xwe mêşa xwe dan dikin, wanê Bayezîd zanin. Elhamdullah eva dî axiftina min jî ya hindê ye, wesiyetê min bo, ez dibêjimê ka min ku bi destê xwe şol kiriye, min li gel cîranê xwe, gel mirovê xwe, gel eqrebayê xwe, însanetî ku derbas kiriye, ez hes dikim hîn jî li wê dewsê biçim. Ev e yanî jiyana me li vê çandê derbas bûye. Ez teşekura hewe jî dikim. Hûn jî gelek xêr hatin. Ser çavên min ji wê hata bû. Çavê te neşî inşallah gelek spas ser serê min. Wellahî heciyê min gelek law got, gelek xweş bo me berfireh kir. Ji ber ku em evê ji wê biçûktir bo me gelek bo xweş nasihetekî xweş û berkeftîn. Em hêdî hêdî digihêne dûmahiya bernamê. Ez hez dikim qisê te ya dûmahiyê jî guhdariya bikim. Ez anava dest pê bikim. Ana dûmahiyê em gihiştine dûmahiyê. Hêdî hêdî em bi xatirê xwe dixwazin bêhinek dî Hewa em kirine mêhvan nav malbatekî ho xweş û ciwan da me ev bername çêkir. Tu lê çê bû me dûmahî ve ku bêjî. Nazê ku bêjim bi hewa Xwedê ez ê bi hewa nizam ez ê bixwazim. Me ji emrekî Xwedê emrekî xweşî me de. Elhamdulillah şükür vê gavê jî emrê me dîsa xweşê çîte. Eyalê me yê bo xwe şol dikete. Keyfa me jî pê têtin. Wê me jî xudan ken şive gulekê eyalê me bê dinya me jî naken. Şükür elhamdulillah. Me jî xweşiyekî li gelê wî be. Me çi nexweşî jî li gelê wî nebe. Xwedê heta vê gavê jî elhamdulillah şükür. Keyf keyfa me ye. Mala Xwedê ava. Hezar car şükür. Şükür gelek spas. Her çend. Ewa hemiya dikem eyalê xwe jî dikem gerdana eyalê xwe jî hemû azad kes xwe bimirê jî min çi ser kesê nedîtin. Hîn jî ser serê min hatin ser çavên min min gelek şewe min nete Xwedê pêxember şewe te razî be. Gelek sipasana û ser çavê te nêşin şî. Min ji te razî be. Heciyê min bi rastî ser navê xwe, ser navê malbatê û ser navê Hakkari tanıtım ez gelek spas dizanim ji bo te jî. Te em kirine mêhvan û nav malbatekî hocan û ciwan de me ev gotibêje û ev mêhvandariye kir. Bi rastî Gelek bi xêr hat. Gelek spas ser çavê min. Bi rastî te jî neyê îna vê astê ez ji bo vê çendê jî te pîroz dikim ji ber ku te eyal hemû dane xwandinê hemû xwedan şolekîn û hemiya enkê malekê hey. Ez vê çendê dûmahiyê ve tu dê şeyê bo me hemiya ku bêjî kerem bike. Te bêjim vê tiştê ez ho hesib dikim her kesek li eyalê xwe, kurê xwe, ayla xwe lê bîte xwedan Telîmateke baş bide te, yanî welê neke subehî kolana bikevît bîte an dest avê dersinan dirêwî. Eve önemli ye bo ma. Yanî hema bêjin bila eyal biçî tib şivanî û gavanê yê şibî va nişên atê bi cuda key subehî. Xwe çi xwedan kir? Lê şêtir heqê li ser te. Vê tu heqê bide paşî cuda kir. Ez vê tiştê yanî wa di serê min de bila kî bêjî bila bêjî tu. Hema eyalê çi heqê li ser dayba wan e gerek e dayba heqê eyalê jî kar tu heqê xwe dibêtî şexsê xwe yê eyalê jî wa bibêtin heta ew jî bi xwe bine xwelfê. Bi rastî gelek bernamekê can û ciwan, gelek bernamekê hop nesihet me bi xwe ji vê dinyayê girtin. Ez gelek spasdar im ji bo we her dukan. Bi rastî vê gavê te gotiye malê min hemû cuda kirine, vê gavê em mala malê min yê Silhedînê jî. Bi rastî ez gelek spasdar im ji bo û ji bo vê mêvandariyê ji gotûbêja jorê jî ez gelek spasdar im ji bo te ji xwe. Jî gelek xêr hatî ser çava. Em jî spasiya te dikin bi hatina te û televizyona te tu hatiye vê Heger tanıtımê te me de tanışmıştînî me ev pê miyasin. Gele xêhatı ser çava. Karê me jî ev e em jî ailê da em 16 xwişk û biranê du dayikan e. Me beyn 8 sal ji hecî kir em 16 xwişk û biran e. Em du dayikan e. Jiyana me ser çanda derbas bû ser heta hecî belkî Culemêrgê da çiftçi örnekê da beliye tem ev tanışmıştînî nav cihda jî her kesek zanîtin. Biraz spasiya hatiye em hatin hewa. Gelek spas. Em jî gelek spas ben ji bo vê mêvandariyê hewa. Gelek spas Xweda serçava. Hevalê têjo guhdarvanên berkeftî spasdarekî herî mezin ji bo hewa qer dibînim hewa heta vê deqê em temaşe kirin. Ji ber ku îştim me nehe jî gotî gelek bernamekî can û ciwan, gelek bernamekî mezin, gelek bernameyê nesihet zêde me ev re li gel hewa borandin. Îştim me nehe jî gotî spasdarekî herî mezin ji bo hewa qer didarim hewa heta vê deqê em temaşe kirin. Heta bernamekê dimîne xêr û xweşiyê re dem baş. Gelek spas.